Belê bîneran ser cara dikişim ku li heşt bajarên Tirkiyê agir bi daristanan ketiye heta vê gavê sê kesan pê jiyana xwe ji dest daye zêdetirî 138 kes jî birîndar bûne. Wezareta Daristana Tirkiyê belav kiriye ku li 20 navçeyên heşt bajarên Tirkiyê agir bi daristanan ketiye. Heta vê gavê sê kes bi vê sedemê jiyana xwe ji dest dane, zêdetirî 138 kes birîndar bûne. Li gor wezaretê 28 gund li Antalya û Mêrsîn û Adanê hatine valakirin. Ebe dîmenên zindiyên şewitînê ne. Belê bîneran ebe ew dîmenin ku ev xeza dişewite, daristan dişewite, dibe ebe Antalya be. Antalya yekiş nek yekî yekemîn devera geşt û guzariya Tirkiyê ye. Îtir ev agire bi vê daristanê ketiye hûn dibînin. Agirekî bi gurre dibe ku kontrolkirina wê gelekî bi zehmet be. Di heman dem de li ser behrê jî pir li geştkaran hûn dibînin di nava avê de ne. Berhal îtir dibe Sedemê vê jî mijara germê be, pêlên germê gelek hene taben mijara agirberbûna daristanan bi sedema pêlên germê heta li Bakurê Amerîka, li Keneda bigire, li Amerîka bi xwe bigire, li gelek welatên din ên dinê ev diyarde gelek caran bûye diyardeyek dubare dibe. Êdî ev e deverên daristanên çirr in. Taben hûn dibînin agirekî gelek e. Taben wekû me gotî li heşt bajarên Tirkiyê agir pê ketiye. Ev agirê jî bûye sedem ku zirarên giyanî jî li pey bin ji bilî zirarên Madiyekî dê gelekî li pey bin ji ber ku hûn dizanin Tirkiye îtîmada ya cidî li ser mijara geştkariyê ye. Îtir Antalya niha agir pê ve ye, rewşa wê gelekî xirab e, di vê havînê de xelî diçe wir ji bo ku cihekê hîn û fênik e lê hîn dibînin agir dibare, xumam dibare, êdî rewş bi vî awayê dibe ev agire gelek agirekî bi gor be ev e minteqekî daristanî jî diyar e hûn dibînin. Êdî xelcîkî di ser behrê ye temaşayî van dîmenan dike ku ekî dîmenên gelekên nexweş in. Taben Antalya bigire, Edana bigire, heşt navçeyên Tirkiyê bigire, heşt bajarên Tirkiyê nesasî bigire ev agire pê ber bûye. Taben ev e êkê ji bûyerên xwezayiyên gelekên metirsîdar e. Agirberbûn bi van daristanan dibe. Ev daristane bi dehan salan heta gehiştine vê merhelê niha daristanên çir û bedew in. Êdî ev agire lê ber bibe vê daristanê bi temamî bi hemû ew zîndewerên di nava daristanê jî ne dişewite dibe. Bêguman ciyên nîştecîbûnê jî hebin. Bi her hal êtir hûn dibînin ev agirekê bi gor e, agirekî gelekî dijwar e. Ger ev deverekî gelekî çirra daristanî ye jî kontrolkirina van cûra agiran dibe hinekî bi zehmet be. Her çend balafir berdewam tên balafirên agir vemirandinê hûn jî taqîb dikin temaşevanê ja lê bi vî awayî ye ya cihê seyr û semerê hûn dibînin li tanişta va agirî xel jî di nava avê da ye li dîr ve berê xwe dike nizanim ew hizir dikin eve dîmenekî canan eve derd û belayekî gelekî mezin e. Hêdî rewş bi vî haweyî ye.